Derdêm pire kîjan bêjim li xerîb êla lûngêjim. Derdêm pire kîjan bêjim li xerîb êla lûngêjim. Wek dareke lim ber bayê, wek dareke lim ber bayê. Şev û roja ez dihejim, şev û roja ez dihejim. Dayê zor e, bavo zor e, li xerîbkê bende gor e. Dayê zor e, bavo zor e, li xerîbkê bende gor e. Gelek bûm birîn kûr e, gelek bûm birîn kûr e, gelek bûm birîn kûr e. Ez xerîbê welata me, dil û divînê çavê we me. Ez xerîbê welata me, dil û divînê çavê we me. Nan çêdikir nanê sêlê, nan çêdikir nanê sêlê. Me rabînin min ber palê, me rabînin min ber palê. Derdên pire kîjan bêjim, li xerîbkê lalo gêjim. Derdên pire kîjan bêjim, li xerîbkê lalo gêjim. Wek dareke li ber bayê, wek dareke li ber bayê. Şev û roja ez dihejim, şev û roja ez dihejim. Ev çaxê we bi xêr be gelê temaşevanê hêja. Ji ekrana Laliş TV em silavê xwe yê germ we re dişînin ji Ermenistana rengîn. Temaşevanê hêja bi hêvîkirina we dîsa me berê xwe da Ermenistanê bi programa Şewqa Çandê em nava mile digerin. Belku em zanin wekî Ermenistan hêlûn bû kî derê hunermendiya miletê me hate xaykirinê. Îro jî em bûne mêvanê gundê Artamêtê. Bi xwe gundekî ne ewqas mezin e, devedevê 35 malbetî li vir jiyan dike, lê nîvî malbetê Êziyan e. Em bi xwe bûne mêvanê kesekî Êzî kîjan xwe xwe hin cemûşê dixe, çawa êja gudarkirin jî kulama distrê, strana distrê. Em bûne mêvanê Bedirê Cemal. Kar em derba cem mêvanê xwe bin, em bawer in em ê êvarîkeka baş pêşkêşî we bikin. Bedirê bira êvara te bi xêr be. Ser çavê mutine. Tu çawanî baş î? Baş im, Xwedê sihetê bide we. Kerema xwe hevekî tê nasiya xwe bidî me, yanî Bedirê Cemal kê ye, kîngê tu dayikê bûyî, sala çenda? Ez bûme tîba 1963 27 hûnbarê, 56 salî me. Min tîba 85 da sazbendî kiriye heta roja îro. Sazbendiya min jî daweta bû me, ursêta bû me, devra der bû me, bira bû me. Heta niha jî ez sazbendiyê dikim, cimûşê dixim, pê re jî dengbêjtiya xwe dikim. Sa jî bext miraz e, tim tim min giyandine ev bû bext miraz e. Bira Xwedê saetê bide we, bi xwe û rastî jî hûn hevekî cihal têne xanê lê biborînin, min nizanibû ew emrê we ewqas mezin e, yanî sala 1960 hûn dayikê bûne, bi xwe bavê min jî sala 1960 bûye û lazim ez we re bîjim apo. Wele kes ewqas sal nade min jî. Belê, min ê devedevî 30, 34 sal emir bide we. Xwedê sihetê bide te, wekî te ez cihal dikim. Belê, kerema xwe bîje, hûn vî gundî de bûne yan kîngê? Gundê Şayrarê bûme, Nalbandiyan dibêjin, koma me Emîdoka Gişkûrat bûne, em jî ça divê êdî hatiye we'dê me, em zewicî ne, em gelekî cihê bin. Em gelekî cihê bin. Ez kurê Cemal im, Cemalê Emû, birê Tefûr, Elî, Sûrên, Cimo, ewana apê min bûne. Koma me Memîdoka gelek in. Gundê Şayrarê de. Şayrar xwe xwe jî gundekî mezin e. Êzîxane jî wir gelek jiyan dike ne? 200 malî jortir. 200 malî jortir hene wira. Gundekî şên, xweş. Berê de. Wextê kal bavê me revîne ji xanê hatine wira star bûne. Îcar hat wextê cêbûnê gotin Bedir kerem ke cê be. Erê. Belê. Û berî we te te xaxa ev gund lev bijart wekî bê vî gundî bêwirî yan rê dane pêşa te? Xaxa ev gunda qebûl kiriye em hatine vî gundî de dijîn. Tîva 87 bû. Tîva 87 em hatine birayî dijîn. Yani çend sal bû çend em zanin gund bi xwe gelek mezin ne salên 80 ne hîn miyake dayînê. Erê. Em xebitîne paşê îrî xanan dane me. Aha îrî kuratiya me dîsa Xwedê saetê bide Wûsif, Amed, Keleş. Kuratiya me dîsa em vira dîsa ça gundê Şerarê giş koma me ser heviye se jî vira. Se jî vira ser hev e cemaeta me, miletê me. Em hev re tivaq in, hev re baş in. Be Xwedê tiwa qayîm û qedîm ke. Apê Bedir kerema xwe dikarî me re hevekî behs bikî. Yanî mezinî me ve gilî nekirine derheqa rev û bezê de çaxê ji Serhedê derbazî Ermenistanê bûn. Çi cefa dîtine yan hûn ji kîjan gundî bûne? Qey serhatî we re gilî kirine ji wî ji rev û bezê? Wele serhatiyê me em bêjin ez wî çaxê gelek zor bûme diqeme kolkê min gotive em bêjin bîram de nemaye ve. Bîram di nava lê em bêjin çend gilî hene wekî cefî kalkê min gelek be. Kalkê min emo cefî gelek bîye. Çi co rey rey bîye, çi hat kuda çûye, çi çûye. Lê bîr nikarim rind bîr bînim. Diqeme gilîkî du da jî em bêjin rast nebêjim ew jî ew jî ne rast e ne? Yani na hemî ka tiştê we çi bîstiye çi bîra we dane. Çi rastiye gerekî Belê Xwedê Xwedê rastî ez dike Xwedê rastî ez dike ne. Ez barim wekî ew wera gilî kiran di bîra we de bima we îro bikaribe derbazî strana kiran we îro stran. Esey esey min ê derbazî strana kira hema qena ma balê em bêjin stranek min ê pê gotina wî gilî gotinê kalikê xwe min ê stranek derbas kira. Lê wextê em bêjin bîram de namîne cihal bûne zar bûne. Belê. Bila rema şîxa dê pêş û pêş qedemê me be. Kerema xwe tu min re bêje yanî di nava koma we de dengbêjtî hebîye yan biborîne Mamîdoka eg ez hevekî bêjim temaşanên têja Mamîdoka bi xwe gundek Talînê heye gundê Sîçaliyê ne erge şaş nam li wir jî Mamîdokî jiyan dikin. Erê ewan jî pizmamê me ne. Pizmamê we ne. Îjar gund pêda pêda heger dere û xêlif tê tune be pêda pêda bûne dengbêj. Giş dengbêjtiyê dikin. Îca helbet te ji wan ji wan hatiye giştiye te dengbêjtiyê yan hema di nav malbeta we de dengbêjtî heye. Wira tenê reme rêçiya ve remetiyê opê emê zirnê bûye. Belê. Sazbendekî gotina we zaf baş. Ez çûçik bûm, dihat gundê me sazbendî dikir. Xeysetî bi misxaha disparte stûna, stûnê kona. Sazbendekî zor bû, zirneçîkî zor bû, meya xwe ba, zirna xwe ba gelekî xweş lê dixist, xweş distira. Îja pera min bihîst ku kurê wî ye. Îja dîsa rehme rê çave Sûrîk dîsa kurap me bû çû ber rehme Xwedê cihal cihal avariya dan çi ew Sûrînê Elî rehme rê wî ve çi ew cimûşê dixist bi kuyê dixist zirnê dixist meyê dixist kulamê xwe distiran. Ew jî sazbendekî gotina we baş. Îja paşê çû ewê Elo, Elî Reşo. Dengbêjtiya wî sazbendî kir. Gelek ser dengbêjtiya rûniştibû kilamê mêranî, kilamê beyantî. Xwedê siheta wî re be jî. Çiqas sazbend hene bira Xwedê sihetê bide gişka jî. Bira xweş bin, wisa milet şa kin. Xwedê saeta we re bide we jî apê. Jî niha em bêjin Mîşa Abasiyan ew ji dengbêjekî gotina we. Dîsa pismamê me, merivê me Xwedê me razî bike. Kurekî delal e. Dengbêjekî baş. Bira Xwedê saetê bide we apê Bedersa jî we navê kê da kê sax e em wan re saet û qewetê dixwazin silavê xwe wan re dişînin kê şûye ber remê rema şîxa dî wan be. Rastî bi destpêkê de çawa we got ez bi xwe mamîdokî me îdî min got hemû ka ger ka dengbêjî nabe de wekî mamîdokî dengbêjtî nekî esa jî nabe. Wekî mamîdokê ez bawer im gelek dengbêjtî di nava mamîdoka de heye. Gelek hene. Gelek hene. Min sazbendiya xwe dest pê kiriye. Min nizam vê axirê min bihîst ez qewaş pê tune bûme Egîtê Cimo got çûye ber rema Xwedê. Rema rûyî ve min tev Egîtê Cimo sazbendî kiriye. Tev Feyzê Riza dengbêj sazbendî kiriye. Rostemê Hesen Qurre ez dimîne dengbêjtî kiriye sazbendî kiriye. Tev Casimê Eliyê Koço min sazbendî kiriye. Hayestanê de barkî merî nemane wekî em bêjin ez nebirime. Dan gazî min nekirine ez nebirime min tevana lê neda min tev gişka lê daye. Tevgişka sazbendî kiriye û kesî ji min dilmayî nemaye. Bele Xwedê dilmayînê nede. Helbet lê hûn çayînê cimûşê bûn ya hûn tenê tenê cimûşê dikan lêxin yan xêncî cimûşê defê? Tenê cimûş ser cimûşê rûniştim ez cihal bûm zêna min gelek hebû. Axbara dihat wextê vira sazbendî dikir. Yê wî alî wextê hatibûn hewna ser cimûşê bûn dî. Wextê sazbendî dikirin Heva cimûşê, dengê cimûşê kete dilê min û derneket. Derneket. Ez wisa jî min got ez gerekî hîn bim. Ez xwe xwe pê zêna xwe, pê aqilê xwe ez xwe xwe hîn bûm. Xwedê saetê de apê Bedir. Delilkan kerem kin hûnê me re strana Heso û Nazê bistrên heke ez hîvî we bikim. Baş. Kerem kin. Nazî divî dewran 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 Hisûre ben û dilê min zemanê Xwezginî min mala bavê min da rûniştine ta bûne li hev civiyane Ez hatim pirsa birîndarê mala bavê xwe dikim. Birîndaran nizanim qe birînê te can in were were Ax were were ez birîndar im. Hesun divê dewran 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 Nazê rebenî dilê min hêlîna teyrê sîmre Ava gelî zîla Hesen Evdalê li ser serê min da tê gure gure Ez dibêjim Doktor Hekîm in li ser serê min re sekinî ne kir û meqesê xwe li dane dil û cîgerê min dibir Nazê Nazê Ax were were ez birîndar im. Dengê wey dinê be we pê dengê xwe me avîte nava xeyalên dûr û dirêj. Xwedê sihetê bide, ser çavê min hatine. Wextê dengbêjekî di emrê xwe de seda jortir şayî daye derbaskirinê, zanin kîjan şayî lape pêşê bîrê de dimîne, bîrê naçe. Şaya lape pêşê, kîngê çûye şayî. Helbet di bîra we de şaya lape pêşê çawa bûye, we çawa dest pê kir şaya lape ewilin kîngê hûn çûne. Dikarim bêjim mînin vê lehzê bîra min de ye. Ez zanim di bîra we de ye, her dengbêjek pirs kir di bîra gişka de ne. Ez la teze hînî Cimûşê hatim. Min havînê dest pê kir hîn bim. Payîzê ez çûme dawetê. Sa zêna min sa gelek bû. Zênê ez dixeniqandim. Ez lê ne dawet bû, şîranî bû. Ya dawet em bêjin şaya pêşiyê şîranî bû. Sala çenda bû bibexşin? 86 bû. Hewlayî nehatin vî gundî? Na, ez nehatibûm na. 86 bû, rind bîra min de ye. 85 85 bû. Metin me re dibêje 85 temaşayên têca Mete. Ah, dest bîne bîra Mete ya çama. Mete me re dibêje 85. Belê. Belê. Şîranî ji şîraniyê kurê sût û sûtê Cango. Belê. Navê şîraniyek hêj lê de navê wî jî qaçax e. Şîranî û min pey şîranî û re lê da em bêjin Sayrî Kubra min ew min cemaetê xweş hat. Belê. Cemaetê xweş hat evê cemaetê ez qebûl kirim êdî şev ruh mosî ez diçûm pê şemiya pê şemiya ez nedihatime mal. Hema em bêjin sa balê dikirin mosî gazîm dikirin mosî gazîm dikirin em bêjin Meriya ku sazdan girtibûn, wextê êdî ez min dest pê kir min digot, dengê min jî cihaltiya min û çaxê hê xweş bû. Nek hayî me çixê mezin dibe dengê min emre da. Ewa ewa daweta bîra min naçe û naçe naçe lê ez diqeme sevê dawetekê herim. Du sê mehe derbas ez cihê malê jî bîr bikim ew daweta jî derbas ve here zilqe. Lê ew şîranî kîjan gundî dabû? Dîsa gundê Şayra de. Gundê Şayrarê. Dîsa gundê Şayrarê. Lê we şîraniyê kê lê xistiye? Û hûn niha hev divînin, çûyîn hatin heye? Erê ças, ew dîsa Mehmûdokî ne ku rapê me ne. Û şîranî ewledî da ji we lê xistiye yan dîsa? Na. Ji min daweta dayê lê daye, daweta birî wî da min lê daye. Ya koma wana pê em bêjin gişkî min çiqas dawet şayrê çiqas dawet hebûn temam min lê dixistin nîvê zehf. Belê. Nîvê zehf gişk min derbas dikir. Yew çaxê hînê Cimûşê bî baş, hûn hîn bûn. Lê destxistina Cimûşê çetinî bû, wek ku Cimûş dest. Destxistina Cimûşê min eva Cimûşa xwe min hefsit rubliyê berê partiyayê min dayê da. Iş axpara kirî, axpar navê wî Sarkîs bû. Belê. Yê Masîsê bû. Min 700 rublî day da eva cimûşa kirî heta niha lê dest min daye tîva 84 da. 1980. 700 rublî wî çaxê pêce pere bû. Lê helbet malê negot tu çima xwe pere didî cimûşekî bikirî yan. Dê bavê min ewana qayil bûn wekî min sazbendî bikira. Belê. Ewana gelek dixwastin wekî em bêjin qayil jî nîbûyana ewana min nikaribû. Çimkî heva sazbendiyê dengê cimûşê rê dabû, rê min dabû. Lê şayê yekê we tevî kê daye derbas kirinê? Mesela xêncî we kê dî sazbend hebûn dengbêj? Gelek gelek. Nasnameyê min tev Feyzî Riza gelek derbas kiriye. Tev Egîdê Cimo, dengbêj dengbêjtiyê min tev Elî Reşo ji min derbas kiriye. Me şayî derbas kirine. Wekî nê jî em bêjin cihal bûn. Êdî cihal bûn, cihalên virda wê dadî. Belê. Êvareke xweş e Ermenistanê hewa xweş e şikir êdî êdî pay ser payîzê êdî havîn xilas be dest bibe payîz. Ka em vê êvara xwe bi strankê derbas kin. Te îcar kîjan stranê me re bistrê apo? Sivik bistrim. Kerem ke çi bi dilê te çi bijî. Wek hinarê Narê narê hûy narê Rûsarê wek hinarê La min çavê rişxarê Sibe nîvro îvarê Narê la min çavê rişxarê Narê sibe nîvro îvarê Narê. Narê biskî xwe şekir, narê hîne nûn destî xwe dikir, narê dest bala xwe badekir, narê sergovendî xweş dikir, narê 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 hoy narê, narê la min çavê bi rişxarê, narê sibe nîvro îvarê, narê sibe nîvro îvarê. Narê. Ah saeta we xweş be saeta. Kubra dengê we gelekî rind e ha. Hema dil henavê me ya tîne xarê. Kerema xwe dikarin min re bêjin yanî dengbêjê we hezkirî hingî û çaxê we dest pê kir na hemen îdî hûn cimûşê dikan lêxin. Gerka êdî strana hîn bin. We dest pê stranê kê hez hez stranê kê dikir hez dengê kê dikir. Wî çaxê min tenê dengbêjtî dikir. Dengbêjî dikir. Erê. Em bêjin min kulamê mêranî digot. Wextê îrî dengbêj derketin, îrî min dengbêj xwe re dida, îrî hêdî de ew kulamana bîra min çûn. Ha, bîra te çûn. Erê, em bêjin kulama Cangîra xwe ya Etarê Heso, em bêjin gelek kulam min zanibûn yê mêranî. Wextê îrî dengbêj hat, îrî barkî ew dengbêjî te min tenê kulamê mêranî distira. Lê kulamê govendê min pê seheta pê sûtka ji min bistira xema min nîbû cihal bûm dil navê min. Lê aqa wede we dengbêjtî kiriye qe stranê we ronayî dîtine yanê û stran kîjan hûn bi deng zap pîskin? Na çi hene em bêjin giş daweta da. Zindî we tenê gotiye daweta da. Erê min xwe min xwe xwe em bêjin îzin neda bi xwesta min nê berdana em bêjin dîsk bûn çîk bûn min dikaribû kulam derxistana berdana lê ez xwe xwe pey neçûm. Nizanim, min xweş nehatin nisa em bêjin ew geleka ji geleka ji got em got çi re nayê em bêjin navê jî da em bêjin dengê te em bêjin bavêjine ser dîska em bira kulamê te bela bin em bêjin hema em bêjin pirs ne kulam ya te ye ez hîn bûme di stedên pirs wana danî wekî dengê min xweş bû dengê min xweş bû min sazê xweş lê dixist. Sewora îdê saj ez pey neçûm. Min got dawet jî besî min e, min got ez ê xwe re herime şaya derbas kim. Lê hene stran kîjan we xaxa lê kirine yanî stranê we xaxa ne. Yan we xaxa stran lê nekirine mesela? Na. Min lê nekirine. Mêrgerî rast bêje. Belê. Belê belê hûn gelekî mêrikî rastgo ne bira Xwedê sahetê bide we apê Bedir. Teka kerem kin stranekî jî werin. Lê rinde lê lê dînê Ez helandim vê evînê Çiqas xweş û rind min lê Ji te xweşiktir li vê dinê yar Lê lê rinde lê lê dînê Çiqas xweş û tu delal ê Çiqas xweş û tu rindek ê yar Îdî ez ê ji vir herim çav û biryaşkê rakelkî Esmerê lê yarê çav rişê lê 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 yarê. Çi dixwazî? Ez kirim dar û derzî Dîsa jî tu nebûyî razî Way Ez nizanim tu çi dixwazî Ez kirim dar û derzî Dîsa jî tu nebûyî razî Way Îdî ez ê ji vir herim çav û biriya ji kê re kelkî esmerî lê yarê çav rişê lê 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 yarê. Îdî ez ê ji vir herim çav û biriya ji kê re kelkî esmer lê yarê çav rişê lê lê yarê. Dengê we dinê ve bira Xwedê saxê be apê Bedir. Apê Bedir program me hêdî tê ser dawiya xwe du pirsên dawiyê hene. Pirsa yekê mesele îro a qewade derbas bûye ji dengbêjiya xwe we hûn niha naçin şayed ne derbas kirin niha? Na êdî naxwazim herim dî. Seba em bêjin emrê min î. Belê yani hesas ne caiz e êdî her. Êdî. Kerema xwe dikarin bîjin ji wî wedeyê hatanê roja îroyîn em zanin roj bi roj dengbêjin teze der tên strana distrên hevek xwe nav dikin hunermend xwe xwe nav dikin. Helbet Rewşa dengbêjiyê, rewşa huneriyê ya taybet ya dengbêjiyê ber bi başiyê diçe yan na ber bi xirabiyê diçe? Kerema xwe dikarin bêjin. Yani hûn çand divînin niha roja îro rewşa dengbêjiyê? Me pêş da ya niha? Erê. Ez nabêjim. Lê dilê we dêşe. Dilê we dêşe û nabêjin. Êdî femdarî ye temaşevanê dihêje pirs çi dane. Key Apê Bedir kerema xwe program hate ser dawiya xwe çi dilxwaziyê te hene? Ema vê tê bîjî. Çi dilxwaziyê te hene bona dengbêja, bona hunermendên me û sikarî silavê xwe bişîn teviya milet re. Kerem kin. Çiqa dengbêj nav miletê me de hene bira Xwedê sihetê bide wan. Kîjan çûne ber rama Xwedê Bira rehme rayê wan be. Dengbêjî baş gelek gelek me enda kirine baş dengbêjî zor bûne. Seba miletê jî bira Xwedê miletê me re be. Miletê me bir tivaq bin. Hev re baş bin. Tivaq tiştekî baş e em bêjin. Wekî îro miletê me tivaqkê nav miletê me de heye. Wê baş be. Zarê me jî wê tifaqtiyê qazinc kin. Neviyê me jî gişkî jî tifaqî wê qazinc kin. Xwedê saeta we re be. Ez ê niha xatirê xwe temaşevanê me bixwazim lê ez guman hûn ê dawiya de me stranekî bistrên. Belê? Belê. Belê temaşevanên hêja vir program me hate ser dawiya xwe ez bawerim bi dilê we bû programa Şewqa Çandê dîsa bînim bîra we em îro gundê Arta Mêtê Kîjan dikeve qeza Armavîrê, mêvanê apê Bedir bûm, Bedirê apê Cemal. Bi xwe gelek wade sazbendî kiriye, çûye şayada derbaskirinê û çend sal jî pêşkêşî min û pêşkêşî we kir. Dereqa pirsa çi hatiye guhastinê ber bi başiyê yan ber bi xiraviyê rewşa dengbêjtiyê caba me neda lê got dilê min dêşe. Weysa em ger kasa bikin ew dengbêjên me Kîjan gelek wade xizmet kirine bona milekê, kîjan neyişne stranê kevnar bêne hindakirinê, em gerka qedrê xizmeta wan bigirin. Em neyêlin ew dengbêjiya me, ew dewlemendiya me, ew çanda me ya rengîn bê hindakirinê. Vê demê em xatirê xwe we dixwazin em bin bimînin xêr û xweşê de, lê di dawiyê de Apê Bedirê stranekî pêşkêşî we bike. Xatirê we. Gula min ê wayê. Gulam kesk û sor û zere nîşaneke li lê sere. Zar dev dide ez gunadim ez zind û gunda badim ax heylêlê heylêlê gula min ê şîrînî li tim ber dilê min ê. Gulam kesk û sor û zer e, nîşaneke lê lê ser e. Xwedê hespê wedê te ye bin sospasê qalê te ye ax gulê lê gulê ax heylê lê heylê lê gula min ê şîrînî li tim ber dilê min ê. Ax heylê lê gula min ê.